با armanca rêzgirtinan ji bo zimanê dayîkê ya tevahî netewên cîhanî dê 21 Sibata sala 1999 ji aliyê rêxistina çandî ya netewên Yekbûyî UNESCOyê ve wekî Roja Zimanê Dayîkê yê cîhanî hat elan kirin û ji wê demê ve li welatan bi çalakiyê cihê reng tê pêşwazî kirin. Dibistanên wargeha penaberên Kampa Mexmûrê ya ser bi bajarê Mûsilê Iraqê jî bi çalakiyên pîrozbahiyê rojê pêşwazî dikin. Xwendekara dibistana Amedayî, Rîhan Kaya dazanîn, got ziman hebûn û nasnameya gelan e. Di cîhanê de ziman yek ji nerxên herî pîroz yê mirovan e. Em roja 21 Sibatê roja zimanên cîhanê, zimanê zikmakî cîhanê li hemû gelên cîhanê li hemû miletan pîroz dikim. Weke em dizanin ev sal di 21 Sibatê de sala 1999 ji aliyê UNESCO ve ji bo parastina ji bo ku gelên heyîz parastina zimanê xwe bikin weke rojekî taybet hatiye diyar kirin. Ziman hebûn û nasnameya gelan e. Ziman di cîhanê de yek ji nirxên herî pîroz yên mirovan e, yên gelan e. Ji bo çendê jî parastina zimanê heyî karê serekê hemû gelan û hemû mirovan e. Herwiha xwendekara dibistana Amedayî Fîdan Tekîn diyar kir got ziman amûra tekandina mirovan pêktîne, têkandina mirovan pêktîne, mirov biriya ziman hist û ramanê xwe tînin ziman. Dariyeke din de jî ziman hebûneke ku ji dayîk dibe xwe nûve jen dike, pêş dikeve û bi demê re çi dibe bimire jî. Dema ku em debaşa ziman dikin du pirsgirêkên sereke de dikevin pêşiya me. Ya yekem baweke sereke demam temaşa dikin nifşîn û bi tu şêweyî zimanê xwe dayîkê neaxivin û dariyê din de jî mîtîngerî û dagirkeriyê li ser ziman tê meşandin e. Niha dema em temaşeyê zimanên cîhanê giştî bikin nîvê jê li ber qirkirînê re derbas dibin û heta li gorî hizrînên herî erênî jî ji sadan niha zimanên heyî heta biçe sed saleke din wê tenê ji çaran yekê wê bêaxaftin sê wê ber bitune bûnî ve biçe û bimire. Di dawiyê de xwendekaran danezanîn got divê herkes li zimanê xwe xwedî derkevin, da got zimanê wan tune nebe û dê rêz ji zimanên din jî re bigirin.